بەڵێ بینەرانی بەڕێز سڵاوتان لێ بێت، خۆشحاڵم بە ئێوەی بەڕێز دەگەمەوە لە دیدارێکی تایبەتدا. خۆشەویستان ڕوون و ئاشکرایە کەوا ژمارەی یەزیدیەکان لە عێراق و هەرێمی کوردستان زیاتر لە نیو مەلیۆن کەس دەبێت و زۆربەشیان لە سنووری هەردوو پارێزگای نەیناوە و دهۆک دەژین. ئێزدیەکان کە بە کوردی ڕەسەن لەسەر زاری بەرپرسانی هەرێمی کوردستان ناودەبرێن، بەڵام لە ڕووی مافەکانیانەوە تاوەکو ئێستا ئەو پێکهاتەیە تەواو پشتگوێ خراون. ناوچەکانی ئێزدیەکان پەراوێز خراوە. لەلایەکی ترەوە زۆربەی ناوچە ئێزدینیشینەکان دەکەونە سنووری ناوچە دابڕاوەکان، ئەوان بوونەتە قوربانی ململانێ سیاسیەکان لە نێوان حکوومەتی هەرێمی کوردستان و بەغدا لە لایەک و حکوومەتی هەرێم لەگەڵ حکوومەتی ناوخۆیی شاری مووسڵ لە لایەکی ترشەوە. ئەمە وای کردووە کەوا ناوچەکانی یێزیدی بە خاپووری یان بە وێرانی یان وەکو دەوترێت بە مەنکوبیت ببینرێت، بە تایبەتیش ناوچەی قەزای شنگال. نۆ ساڵ بەسەر ڕووخانی ڕژێمی سەدام حوسێن تێدەپەڕێت. تا ئەو کاتیش یێزیدەکان بەهۆی کوردبوونیان و هەروەها بەهۆی ئاینیانەوە پەراوێز خرابوون. بەڵام دوای نۆ ساڵیش ئەو ناوچانە هەر وەکو خۆیان دەبینرێن، چ گۆڕانکارییەک بەسەری نەهاتووە. پرسیار لێرەدا ئەوەیە، ئەوان تاکەی دەتوانن بەرگەی ململانێ سیاسییەکان بگرن و چاوەڕوانی چارەسەربوونی کێشەکان لە نێوان هەرێمی کوردستان و بەغدا و هەروە حکومەتی ناوخۆی شاری موسڵ بکەن. لەم دیدارە تایبەتەدا ئەم پرسانە لەگەڵ زۆر بەڕێز خەیری بۆزانی بەڕێوبەری گشتی کاروباری یەزیدیەکان لە وەزارەتی ئەوقافی حکومەتی هەرێمی کوردستان دەخەینە ڕوو. کاک خەیری زۆر بەخێر بێن و دەمەوێت پرسیارەکەم لەوە دەست پێ بکەم لە ڕووی خزمەتگوزاریەوە ناوچە ئێزیدنشینەکان بە تایبەتیش قەزای شنگال و سنوور ناحیەی سنون و ئەوانەی کە دەوروبەری شنگالن زۆر بە وێرانی یانیش لە وتەی زۆر جار لە وتەکان بە بەوە ناو دەبرێت بە مەنکوبی دەبینرێن لە کاتێکدا حکوومەتی هەرێمی کوردستانیش ئەو ناوچانە بە هی خۆی دەزانێت و یەزیدیش بە کوردی ڕەسەن دەزانێت. ئەمەیان بۆچی؟ بێگومان گۆتنا ئێزدی کوردی ڕەسەن یان ئەو دەڤەرە یێت کوردستانینە ئەڤە دەڤە یانی ئەڤە دوو تشتێت یان دوو ئاخفتنێت کو نقاش سەر نایەتە کرن و ئەم چجارە ژت ئامادە نینین نەت گەل چ حکوومەتا ژ وەکو ئێزدی ئەم مناقەشە سەر هەندێ بکەین کە ئەرێ کورد ئێزدی کوردی ڕەسەنە نا دەڤەرێتوان سەر کوردی نە ئانا. ئەڤە تشتەکە ئەم ژێیت یت ئێک ئالینە دەمێ حکوومەت یان بەرپرسێکی حکوومەتێ بێژتن کو ئێزدی کوردێ ڕەسەنە یان دەڤەرێتوان ئەڤە تشتێکی حەقیقەتە تێتە گۆتن ئەکید نەش بەر مەسەلەکە پرسەکە سیاسیە لێ پرست ڤێ دەرکێدایە ئێزدی کوردێ ڕەسەنە تەمام دەڤەرێت ئێزدیا دەڤەرێت کوردستانێ نە هەکە ئیرۆ ناسبانە هەردێ ڕۆژێک ئێتن و بنە سەر یعنی ئالی حکوومەتە یا هەرێما کوردستانێ بە. دەڤەرێت ئێزدیا ئەم کاری بکەینە دوو پشک وەکی جەنابێتە گوتی نۆتە سەدێ نزیکی نۆتە سەدێ سەر پارێزگەها مووسلن و ئەڤاد مینتن سەر پارێزگەها دهۆکێنە الڤێ دەرکێ ئەو نۆتە سەدێک و زۆرینەیە لوێ دەرکێ ئەڤا پشتی 2003 و هەتا ئیرۆ ڕۆژک ئەم ڕاستیژک یانی ئەمتکاری بێژین وەکو دەڤەرەکە یا مەنکوب تێتە القەلەمدان اش اش ئاوێ بگرە هەتا پێتڤی دیە ژیانە ڕۆژانە لێ ئەگەر نەبنژک گەلەک گەلەکت کێمن اش بەر بێ چەندێژک ئەو دەڤەرە ڕاستە دەڤەرە ئەو دەڤەرن ئەبێت کو کێشەل سەر هەی ئەو دەڤەرن ئەبێت کو هەتانۆکە حکوومەتە یا بەغدا ئێت خۆت زانت و دیسان وەکی مە گوتیە هەرێمێژک هەلبەت پێ خۆت زانتن. ئەف چەندە هەنێ وەساکری کو هەتا ڕادەیەکە زۆر ململانێکە یا سیاسی سەر ئەڤان دەڤەرە هەبتن لێ هەتا کەنگ یەف ململانێ سیاسی دێ هەبتن و خەلکی ئەوان دەڤەرە برسا و تێنا بمرن ئەو بن. ئەڤە جیە پرسێل ڤێ دەرکێ گەرەکە ئەم ئەم بەحس ژێ بکەین. هەموو جاراژک هەلکەفت و بێ هەلکەفت بەرپرسێت ئێزدی یان نویسکارێت ئێزدی هەر هەموو ئەوان دەڤەرە بانگەواز خۆ هەبووینە. بانگەواز هەبوویە گەلک جارە مڕۆ بانگەوازێت کاتن ڕێکخراوێت مرۆڤایەتیژێک. گەلک جارە مرۆڤ حکوومەت ئاژ بانگەوازیت کەتن ژ هەموو ئالیا بانگەوازیە هاتیە کرن نا وەکو پێتڤی حکوومەتە یا هەرێما کوردستانت کارتە نەبدرستی بچێتەوێ درکە چونکی دەڤەرەکە گەلک یە دوورە. Yanî ferqa navbeyna wê û şêxan da. Şêxan jî helbete ji alî îdarî ve ser parêzgeha Mûsil e. Lê ew tiştê ku hikûmeta herêmê dikaritin şêxan biketin, mumkin nîne bikaritin li Şingalê biketin. Dûriyatiya dewrê xwe dibînitin. Şingar heta radeyekê dabiraye ji deverê tê Hikûmeta Herêma Kurdistanê navbeyna Şingalê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê hindek deverê teyên temam ne Kurd in her. Miletê dî li jîn. Ev e xof xwe ji bûye astengeke ji ku hikûmeta herêmê ku pê tivî nikaritin destê harîkariyê dirêj ketin. Hikûmeta ya Bexda û taybet hikûmeta ya Mûsil jik wekû ne her wekû pêdivî belkû em dikarîn bêjîn yanî poynta ji kiş sedê nekariye xizmetê pêşkêşî ewan de bera biketin. Ji aliyê berpirsayetiyê ve kî ji alî berpirs e? Hikûmeta herêma an ku hikûmeta Mûsil. Ji aliyê berpirsatiyê ve hikûmeta Mûsil berpirsa bi wê deverê ye. Boçî? Çimkî ew devere temamen ji aliyê îdarî ve ser bi hikûmeta ya meheliya Mûsil ve ye. Ji bo navê çend rêjik çaverê tête kirin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ku harîkariyê pêşkêş biket. Lê çaverê tête kirin ji hikûmeta Mûsil a ku bêjim giştî hikûmeta ya Bexdayê ne her harîkarî belkû pêtiviyê li ser biketin. Ji ber ku jiyana wan ya rojana ya di metirsiyê de ye bi rastî jik. Ji bo navê çendê jik xelkek bibite qurbaniyê milmilaneyeke siyasî ev e ne mimkin ev e hikmet tê danîne. Diviya yanî çend aliyê siyasî bi wekî bijîn teşane biketin û germ û gurriyek bikefte gorrepana siyasî ya ew ê deverê de diviya aliyê yê mirovayetî bête ber çav wergirtin. Bo nimûne ez dînim deverek li her cîhekî li cîhanê dê bûmelerze lê çêbitin, dê erdhejiyê, dê tofanek dê bi ser de êtin. Tu dibînî dewletê dormandorî wê renge dijmin ji bin digel ew ê dewletê ji aliyê siyasetê ve nekok bin lê ji wekû meseleke mirovayetî tu dibînî hemû destê harîkariyê wan dirêj dikin. Yanî eva ête çaverêkirin Ji hikûmeta ya Mûsil û dîsan ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo ku harî yanî eger nikarin wekû yanî sîstemê ê hikûmetê bêjin mesela hikûmeta Herêma Kurdistanê nikaritin wekû pêdivî ji ber hindek pirsê ku dibêjin eva maytê kirine yan eva kirîna devereke yan ev axiftinê di wesa bêne gotin dikarin wekû harîkarî biketin. Êk du hikûmeta ya Mûsil Eva her kes ser milê tu diviya biketin. Diviya biketin çû çû yanî çû çû derfetê danîne. Diviya biket ka xêrî. Diviya biket lê hikûmeta Mûsil yanî bila em seraheten vê rê baxivîn wan hecet heye ku yanî bo nimûne sê salên borî ku hikûmet an bêjin lîsta birayetê Neynawa muqataa hikûmeta navxweyê Mûsil kiribû. Ew dibêjin pêşmerge û hîzbên Kurdiyê desthilat di wê deverê bo mawey sê sal wan rêgirî îdare Mûsil kiriye heta ku biçine wê deverê jî nexasme ku projên xizmetguzarî bigehînine wan. Ev kî berpirs e? Carê baykot kengî bête kirin baş e û çend wext pê ve biçetin baş e. Baykot ji kongrekî tête kirin. Baykot ji kombûnekê tête kirin. Lê piştî hingî lê zivirta ve. Baykot bo demekî kurt tête kirin. Bo çend saeta, bo çend rojeka tête kirin. Renge bo çend heyvaş tête kirin. Baykot bo sê sala xwe bi xwe ne gelek tiştekî baş bû hatiye kirin. Diviyabû yanî navbeyna van sê sala de danûstandin hatibane kirin. Boçî çinkî pirs ne pirseke bi tenê ye siyasî ye, pirs pirseke mirovayetî ye. Xelkek li wê derê tênî ye. Xelkek li Şingalî birsî ye. Xelkek li Şingalê pêtivî bi hemû pêtiviyê jiyanê heye. Rojane dinalitin xelkê wê. Ev xelke neyî bi rastî jî neyî amade ye pal datin du sala sê sala wela çiye du lîsta wa baykota yek û dua kirin ji ber hindek pirsê siyasî. Rastî jî yanî hikûmeta Mûsil wekû pêtivî nebû li gel yanî pêtivî bû bi tir ewê jî hat ba pêş pêtivî bû bêjitin her ji bo pirseke însanî Bo pirseke mirovatî em di hindek projeyê xizmetguzarê beyne wan devera. Lê rêk nedidane wan kak Xeyrî. Bawer nakim Parêzgarê Mûsil bi xwe çû bi tamate û hêlka hêlkebaran kir. Hatina et wextî de hatina parêzgerê Mûsil bo wê bo pirseke stîvzazî bû. Yanî wextê berpirsek wextê layenek yan hikûmetekî divêtin xizmeta cihetekî biketin ne berpirsê êkê çend vê xizmetê diketin. Bi rastî jî. Bila bila çar girêder û hindek şefalêt xwe bînin bêjin em dê vê rê çêkin kî dê rê lê girêtin. Bes komeke trombêlêt Landgrozer bêtin û şiklekê sîvzazî ev yanî neye dûr e ku rê lê bête girtin û tiştekî li gelek cîha jik ev tiştê tenê çêbûyne. Meqsedê min berpirsê êkê naçitin ew xwe bi xwe bêşte xelkê ez ê bû xwe bi xwe dê tişta înim û ez ê dê weke min dê. Ka xêrî ew baykot siyasî bû bêgoma di navbera hikûmeta herêmê û Mûsil li ser pirseka siyasî. Madem wisa ye yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê li vê wê derkê berpirs e yanî madem ew biryar da ku ew dever bêne baykotkirin ji Mûsil ew ew baykot sê sal 20 dema wê çendê ku xizmetguzarî li wê derê nehêt encamdan. Kewata ev berpirsiyatiye nedikevte ser şanê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hindek xizmetguzarî bete wê derkê. Bêguman yanî muk berînoka ji gotî me çaverê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin herîkariyê bi wan devera biketin. Lê çaverê ji hikûmeta Mûsil dikin ku pêdiviya herîkariyê bi wan biket û lazim e bête kirin ji bo wan. Aliyê herîkariyê ciyetek dikaretin herîkariyê biketin heta radeyekê lê heta dumahiyê nikart herîkariyê biketin. Gelek cara ew harîkariyê hatine kirin bûwe ser şaşê televîzyona heta ev mayê tê kirine ev kirîna xelkekê ye ev kirîna deverê ye ev ji bo hindê ku madda 140 û 100 axiftinê dî vî şeklî hatine kirin. Lê wekû pêdivî ez dikarim bêjim hikûmeta Herêma Kurdistanê ji wekû pêdivî nekarî û ne her bes nekarî belkû wekû pêdivî destê harîkariyê jî dirêj nekir bû ewan devera ji ber ku me gelek cara ji xwast aliyê rêya medyaya rêya nivîsîna gelek cara ji me xwast ku hikûmeta Herêma Kurdistanê devereke taybet bo Şingarê çê yani îdareke taybet bo Şingarê çêket wekî çawa germiyan devera germiyan kirî dikarî tiştekî wisa bo Şingarê ji biketin dê baştir be. Dê yanî hindek rê cora rê qanûnî hebane ku biqartin herîkariyê bo an devera pêşkêş ket. Karî bes nekir. Diviya bû hatba kirin gelek cara me xwast jî kir wextî da li Parlemanê Kurdistanê jî me xwast ku tiştekî wisa bête kirin. Ez ê digel çend biraderê endamên Parlemanê Kurdistanê û çûyîn ew ê deverê bo dirustkirina projeyekî bo hindê ku em ça hikûmeta Herêma Kurdistanê dê karitin wekû pêdivî destê herîkarî bo evan devera dirêj ketin. Ji ber vê çendê yanî enoke jik em dixwazîn ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ê deverê çünkî madem madda 140 zû zû nayête cîbicîkirina madem tematiliyat ête kirin tê de madem hikûmeta ya Mûsil jik wekû pêdivî nikaritin harîkariyê biketin ji nû ev çend rojeka lîsta birayetiya Neynewa çoyî keftiye karî li derke û em hêvîdarên ku yanî bikaritin van mavê wextê wan yê mayî tiştekî pêşkêşî wan devera biketin bila her çî zûwa wekû pirseke bêjîn îsafatê ewelî çawa tu her hiç nebitin tu dikarî tiştekî bikî zû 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 hikûmeta Herêma Kurdistanê pirasî devera Şingar destê harîkariyê yê wan nête dirêj kirin devereke yanî metirsiya ser heyî. Ji hemû aliyan ji be metirsî ser wê deverê heyî. Lewma yanî em her û her em dibêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê me dixwazîn ew ê deverê bikete devereke bêjin wekî germiya lê biketin devereke taybet bi wan çêketin yan îdareke taybet bi wan çêketin da bikaritin budcekê bi wan terxan ketin. Çünkî danana budceke taybet bo Şingar tinê heleke bo Şingar bixwe. Danana budce ji kengî dê te dan wextê îdareke mustaqil bû tê de çêkirin. Cenabê te işaret bi çendê da ku hikûmeta Herêma dikarî tiştekê biket lê nekir. Em dikarîn bêjin deverên Êzdî ji bal hikûmeta Herêma Kurdistanê hatine tehmîşkirin? Ev wî rengî em nikarîn bêjin hatine tehmîşkirin. Îro cîhetek nikaret wekû pêdivî karekî biketin ji ber ku budce boy wî cî nîne. Nehatiye terxankirin ji ber ku aliyê qanûnî hindek car rê lê digirtin ji ber ku heta dimahiyê ev e ew ê ramane ji nadetin ku hikûmetê meselen yan wî cihetî ew devere ya perawêzkirî yan ya tehmîşkirî. Çine ser wê yekê ku deverên Êzdî çendeha sala tu jê dizanî ku keftiye ber muzayede siyasî di navbera hikûmeta Herêmê û ya Mûsil. Hûn nabînin ku muhawelek heye ji bo cuda em bêjin cudakirina Êzdiyan ji neteweyên xwe ke Kurd in. Carê hewldana ku dûrkirina Êzidiya ji aliyê. Neteweyî ve ji mêj ev tişte tête kirin. Ji bal hikûmetê têk dû êkê ku hikûmet Iraqê kirîn. Ne herib tenê noke ji kes dikarim bêjim te noke ji ev tiştê henê tête kirin. Ne herib tenê ser Êzidiya tête kirin. Ev tiştê henê ser Kurdê Feylî wê tête kirin. Ev pêkolê henê ser şebekî têne kirin. Ev pêkolê henê ser Mesîhiyatê tê kirin û tayîfê diyet Mesîhiyatê tê kirin. Ev pêkole tê kirin ne her bes li ser astê netewayetî belkû ser astê eşîretê ji gelek cara hewlê henê têne dan ev alî eşîretê bikefte vî alî û yanî bo hindê jêk pirtikandin û jêk cudakirina ya miletê Kurdan. Ev hewlê tenê têne dan. Hewl didan jêk evan mereme Bi wan nuqteyê zeîf kalkê derge li wê li wî cî bidin. Alî netewayetî, aliyê tayîfî, aliyê olî gelek cara ev xalê tenê dibine baştirîn armanc ku aliyê dî bêtin ewî milet îşek cuda biketin. Birêz Bozanî ez li warê çandî û roşenbîrî ve ewla em baxivîn. Tu dibînî çi giringiyek bi deverên Êzdiya bi taybetî Şengal hatiye danî ji wê aliyê ve ku em me zanî wekî me guh lê bû ku me gelek car mutabeeş kiriye li ser mistewayê cîhan ne tenê Iraq li Şengalê bilindtirîn astê xwekuştin di nava gencên Şengal hatiye tomarkirin. Yanî ev e hûn bo çi vedigerînin gelo? Wela ya pirsa ya xwekuştinê ez bawer nakim yanî îhsaeke vî şiklî helbete ku ku Şingalê bi bilindtirîn ast li hemû cîhanê demê kesek ête kuştin ew kesa ser bi yanî bêjîn tayfeke cuda bitin yan keme neteweyeke keme ayînekî cuda bitin ev pirsa gelek tête behskirin gelekî diyar bitin yanî çar êzidî li ciyekî bêne kuştin bêguman hemû Ragihandin dê behs ketin û gelek terkîzê ji ser ketin. Belê heger ji diyanetekî ku xelkê wî bitirbin yan netewekê ku xelkê wî bitirbin hind behs jê nayê tekin. Ev ne her tenê derheqê Êzidiya an ku derheqê kema netewe û diyanetê dî, mukewinatê dî û ê Iraqê de belkû li cîhanê jî vî rengî ye. Me pişt bi çendîn roşenbîr û kesayetiyên an rêxrawên civaka sivîl bestê. Taban ew amaje bi wê kê dikin ku Ev rêjeyê xwekuştine. Rêjeya xwekuştinê rast e di vê dawiyê de berev zêdebûnê ye, bilê ev wê ramayê nagehîne ku berev zêdebûnê ye û zêdebûneke ku ji hemû mustewê alemê bitire. Regel li qezayekê wekû wekû qezayeke heye her yê Kurdistanê tu bêyî îhsayeke taybet li ser çêkeyî tu yan çi bit yan rojane yan heftiyê carekê du cara te ber guh bikevitin ku haletekî wisa yê çêbûyî. Lê ev deverê tenê êd ku keme diyanet keme netewe wan ew bi tir terkîz li ser wan tête kirin. Ji ber hindê jik ya şingarê nabêjime te nehatiye kirine gelek xelkê genca ji kur û kîjaya xwe kuştî temam lê li ciyê dîşik ev tişte heye. Lê eger tu bê muqarenê bikî renge wekî êk bin yan hindek bi hindek nisbeke kêm ji yek bilindtir bin. Wekî min berînoke arz kirî bara bitir bo Ev ê dike min yanî mukewinatê biçûk ew ê wan bitira. Ev pirsa ez dixwazim bizanibim ku hûn ji bo çi vedigerînin yanî li gor mutabi'ên me ku ew kesên xwe dikujin, ew genc, ew keç û xurtê li deverê xwe dikujin bare pitirî wan bo hejarî vedigerînin. Rast e ve? Hejarî tê de heye. Alî hejariyê rolê xwe dibînitin tê de. Genc her genc e genc îroka heta eve berî çendeke ji ber ku mîdya ne hindê pêz bû hoyê peywendîkirinê ne bi vî rada ku noke hebûn ev ê xelkê gunda yanî dît ku gundê wî baştirîn cî ye bo wî baştirîn mala wî baştirîn mal e bo wî xêzana wî Xelk xelkê êk û du dît, piştî peywendiya telefon berbelavê bûn, piştî televîzyon û ew dîtin jiyana xelkê çawa bi rê ve çitin. Jiyana xelkê ya çend bi refahiyet û bi xweşî ya bi rê ve çitin. Tu dibînî ji bara bitir di filma de ciyê here yê baş yê wî miletî tê te nîşandan. Wicihê here baş çimkî ew îlama bo me têtin îlameke tewcîhî ye, arastekiriye ya ya bo van taybet ev helqêt ku têne arzkirin yê tirkî û yê xeyrî tirkî wan. Wesa diyar kir şû ku xelkê gelekî serbest e. Gelekî azad e, baştirîn şêwe dijîtin. Ev jî wesa hizir dikin ku madem ewan êk emir heye, însan jî ku mir xilas, boçî ev jî wextê hewl didin û eniya wan bi waqi'ê ku ney wesayet kevetin, ye'sek bi wan çêdibitin û ev jî sebebeke ji wan sebeba ku yanî rêja xwe kuştinê em dibêjin xelkek di wî temenî de xwe dikujitin. Boçî êkî 50 salî xwe nakujitin, 40 salî wê ve xwe nakujtin. Berabtir ev ê ku xwe dikujin navbeyna yanî 14 salî heta 18 salî reng heta 20 salî jî ku Belê. Birêz Bozanî tê gotin ku hizb li wê deverê roleka mezin dileyzêtin ku ev yek bûye sedema kipkirina dengê wê xelkê ku ew nikaribin daxwaza mafên xwe bikin. Hizb her hizbek wextê ez hizb mana wiya berfira bînim her hizbek ciyê xwe li deverekê nagiretin çi hizb ciyê xwe li deverê nagirin heke wê xelkî teqebil nebit li ser. Bi rastî jî yanî. Bînî hizbeka ya destnîşankirî li deverekê bi tir ew ê sulta xwe heye mana wê ku xelkê bi tir ew ya viyayî ew bûyî. Lê ev wê ramanê ji nadetin ku ew hizbe ya bûye egerê ku bû yanî sebeb çî? Ji bo çî hizbeke taybet li wî cî dê dengê xelkê kibketin bo çî? Carê ewî xelkê negotî ew hizbeye xirab e heta ew dengê wî xelkî kibketin. Ew hizbe jik nedigel hindê ye ku ew xelkê ji birsa bimritin. Belkû cara ew hizbe jik ya bûye hoy û harîkar bo gihandina yanî vê dawiyê wekî min gotî em digel biraderê Perlemanê Kurdistanê endamên Perlemanê çûyne wê derkê yanî lîsteke dûr û dirêj ya daxwaziya wî cihetê hizbê yê hatine pêşkêşkirin ne her bo aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê belkû bo NGO ya bo wan munezematên mirovayetî hatiye dirêjkirin yanî daxwaziya jî hatiye kirin. Ka xêrê astê beşdarîkirina Êzidiyan di navbera an ku di navenda biryardan li hikûmeta Herêma Kurdistanê weke pêdivî nayê dîtin. Hûn ev yek bo çi vedigerînin? Hikûmeta ya Herêma Kurdistanê de gelek caran me gotî yanî pêdiviya Êzidî biçita nav hikûmeta Herêma Kurdistanê ne wekû Êzidî. Wekû Kurdek biçita nav hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ev ê henê şiyaniyet heyîn. Şiyaniyet wî dibaş in bo hindê bibita rêveberekî giştî li ciyekî. Ev ê tenê şiyaniyet heyîn bibita zabitekî baş li ciyekî dî. Ev ê tenê şiyaniyet heyîn vî em dixwazin vî rengî teamul gel Êzidiya bête kirin. Ema çinkî ev ê henê Êzidiya bînîn di vî cî de danîn ji ber ku da temsîla Êzidiya ev bitin bi rastî ev e ne qiyaseke durist e. Yani çêt bitin ev e bo salê berî nihoka tiştekî baş bû lê boş niho wê ve ya baş ew e eger du Êzidiyet hejî hebin û ciyê xwe bigirin û zîrek bin bila du wezîr hebin. Bila çar wezîr hebin. Heger kes ê wesa nebitin, bila kes tê da nebitin. Bila ser vî esasî bê nedan. Ema tu êkî bînî wezîr, bînî danê cêkê wela çinkî ev ê Êzidiya şiyan hebin a nebin, wela her hesab li ser wî ev tiştekî nabînim wî durist. Êzidî bila biçita nav dam û dezgehê di hikûmetê de wekû hawlatiyekî Kurd halê bi halê Kurdê Musulman. Belê. Li kabîna borî de ya şeşê we wezaretek hebû bi navê Wezareta Kiştûkal. Ji bo çi li kabîna Nema wezaretek hebû. Em dikarî bêjin êkî Êzidî bû wezîrê wezaretekê. Lê ev kabîne Çunkî muhasasa tê danîne. Belê. Yani tu wezaretê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de muhasasa neye durist e bête kirin. Bila muhasasa ser esasê hizbatiyê bête kirin. Ev ê hizbê hinde dengê înan ya çûyer perlemanî de rêja wê hinde ya hikûmetê de bila ev e hinde wezîrê berkevin ev e tiştekî baş e. Lê ev ê henê çinkî ev e mukewinê Êzidî ye lazim e evî mukewinî wezaratê xwe taybet. Carê tu nikarî wezareteke taybet bi Mesîhiya danê. Yani ew wezîrek me hebû wezîrekî Êzidî bû ê wezareta ya çandinê. Yani ev ramay nadet ku wezareta çandinê ya Êzidiya yan ya hatiye terxankirin bo Êzidiya. Eger wê ramanê bidetin yani wezareta çandinê bi lazim e berê xwe bidete deverê çandinê yê Êzidiya bi tinê. Ev ne wesa ye. Em dikarîn bêjin êkî Êzidî î hejî wê çendê bûye bibite wezîrê wezareta çandinê. Ev tamam e. Ka xêr li ewsatê Êzidî yani ez xwe min guh lê ez dibînim. Yanî gileyek heye li vê çendê ku Êzdî hatine tehmîşkirin. Ji ber çi kesayetiyekî Êzdî nek bo temsîla Êzdiya bike, kesayetiyekî Êzdî postekê wezaret nedayînê. Hemû postê bitiriya ya kabîne çoyî Êzidî te da hebûne. Nav wan ewa da hebûne nav wan kabînet ê çoyî da. Di vê kabîne da nebû, me diviya tê da heba. Em dixwazîn noka jik em dixwazîn tê da hebitin. Lê ku tê da nebe jik ne yanî ne dinya xirabûna. Mana wê eve kabîna heftê, kabîna dawî ye û çu kabînê dî piştîngî nayên. Kabîna heştê dê hebin dê tê da hebin, kabîna nehê dê hebin dê tê da hebin. Me diviya tê da hebin noka jî em dixwazîn tê da hebin. Baş a. Lê êk nîne yê nevêtin ku mikewinê wî yan parta wî yan ke ew jêtiyê bo kîjan cihetiye êk nîne nikar yanî nevêtin ku bo wî hesab wan tişta de hebin. Temam. Lê merc jî nîne wezîr tê de hebin. Min pê baş e wezîr bête dane. Lê eger wezîr nehate dane min pê baş e di mefasilê di hikûmetê de komeleke ya rêveberê giştî, komeleke harîkarê di rêveberê giştî, komeleke wekîl wezîr ku komeleke mudîrê daîre bête danan. Belê. Em li gel hindê me. Belê. Mîr Tehsîn Beg tewan ew mîrê Êzdiyan e. Hemî Êzdiyan e. Ew ragihand bû ku di kabîna heftê de yanî anku ragihandina kabîna heftê û danina kesek yanî Êzdiyek ji bo wezaretek çaverê nekirî bû û dibêjî dilê min û Êzdiyan hat şikandin ji ber wê yekê. Me pê baş bû bête danan wezîrek, noke ji me pê baş e bête danan. Nedanana wezîrekî Êzidî di vê kabîne de me bi xwe pê ne baş e. Boçî nête danan yanî. Yan heker nehate danan jî wekî me gotî ne ew e ku hikûmeta herêmê teweceheke ya taybet ve heyî bi dijî Êzidî ya tiştê wisa nîne. Lê heba baş bû. Heba baş bû nebûna wê Ne gelek tiştekî gelek xirabî mezin e. Bila heva baş be. Ew wek mîr dibêje zextek li min tête kirin. Yanî nava êzdiyên navxwe yê derve jî zext li min tête kirin. Çawa te qebûl kiriye? Yanî bê mana ev e yanî êzdî wek pêkhatek wek kemînek pêdiviyê di nava de biryardan hebin. Madam ew kurdê resen û hikûmeta Herêma Kurdistanê çi cudayî jî naketin. Ji ber çi yanî ev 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 tenaxuza yanî bi rastî ez dixwazim bipirsim di nav axaftinê cenabê te û mîrî û an rewşenbîrên êzdî de hene. Bêguman ez zext ne her bes li cenabê mîr hate kirin, zext li me jî hate kirin. Nivîsîn hatin, e-mail bo me hatin, telefon, êzidiyê di vê derê, ê dervê welatî jî zexteke geleke mezin li ser me hemû jî hebû. Me hemû jî ew deng gihandin, gihandina yanî ew ewa ku teşkîla hikûmeta ya ya heftê de hat vekirin me me gihandîne wan. Lê diyar e ewan yanî baş dîtiye ku tê de nebitin yan tê de hebitin ev e tiştekî aîdî wan e. Ya giring li ser me yan giring li pêtivî ser cenabê mîrî gihand. Wî wekû wekû mîrê Êzidiya gehand, aliyê diyê berpirsê Êzidî wekû pêdivî dengê evî xelkê gehand. Helwêst we helwêstek hebû li ser wê yekê madem ew zixil li ser we hat bê kirin? Helwêst ew e ku tu axaftina xelkekî bigehînî. Reng ev xelke temametî çu cara ji hemû milet nagehte ciyê ciyê qerarê. Hindek kes digehne ciyê qerarê û dengê wan digehetin. Me dengê xwe gehandiye cîhetê Êd nêzîkî serokê hikûmetê ku ev tişta hebit. Belê deselat. Kak Xêrî ez dixwazim bi serahet cewaba min bideyî gile û gazindeyek zor li ser mistewayê teban şeqamê Êzidî hawlatiyên sade hene li kesayetiyên Êzidî ku nizanim yanî wisa tête gotin ku ji bo berjewendiyên xwe yên taybetî an ku yên hîzbî wan nekarî bibine parêzerekî heqîqî yê Êzdiyan ku bikaribin bergirî li li maf û daxwaziyên wan bikin. Li vî welatî û çêbit li gelek welatê dî ji ku bi taybet em li Kurdistanê no ke em dê behsê wê keyn. Her kesekî bo bûwe berpirs bêyî ku bizanin ew kî ye kî nîne her wextê bite berpirs bite ciyê yanî neqda xelkekî. Eva Tiştekey baw e li Kurdistanê hemûyê jik çê li Iraqê jik noke êk car îcar noke êk car li Iraqê çunkî eva not û duyê were hikûmet me hey. Ji 2003 were hikûmeta Iraqê vî rengê lê hatî. Eva ne her bes li vê derkê. Her kesekî bide berpirs. Berpirsê midûrê yê mektebekê bitin, medresekê bitin, heta tu digehiye bilindtirîn kursî. Et wê dewletê de et bine ber bi ewê xelkê. Teraşiqa axiftinê tête kirin filan kes eve bes bo berjewendiyê xwe ye filan kesê bûye û berpirs yanî yê kêmasiyat ketin ev ev tişta herî hey şer'a Êzidî jî evî tiştî diketin bêguman. Kak Xeyrî, bila em li cenabê te bipirsîn, tu wek rêveberê giştî yê karûbarên Êzidî wek şiyaye anku wek kariye li mewqi'ê te niha li vir di nava hikûmetê de anku di nava hîzbê jî de ku yanî li gor daxwazên xelkê bin anku li gor timûhên xelkê kar bikin? Bêguman li vê dergê du du bersiv pê divên. Bersivek vêt ez bidam, bersivek vê xelkê Êzidî ev ê ku nihoka berê xwe dideta vê dîdarê ew jî vê vê bersivê bidetin. Û bersiva ku bo min bi xwe ye giring bersiva wan e ne bersiva min e. Kes nabêjitin min kêmasiyet kirîn yan min min nekariye wekû pêdivî bikem belkû dibêjit min ya kirî û gelek ji min ya kirî. Xelkê me yê Êzidiyê ku noke temaşeyî me diketin dikaritin ev ê biryarê bidin. Belê. Em bijîn întîmayê hîzbî an ku mil û layenên hîzbî bi taybetî di navbera her du hîzbên reîsî Herêma Kurdistanê ku Êzidî jî beşek in ji wê yekê û dabeş bûne ser her du hîzb wekû întîma. Ev yek ta çend kartêkirin kiriye ku ev hawlatiyên Êzidî di nav di vê wesatê de bibine qurbanî. Wekû xelkê dî yê Kurdistanê. Eger tesîr li xelkekî bibitin ji ber milmilaneya ya her du hizba yan di wextî de bo birakujiyê bêguman li Êzidiya jî bûy. Belê. Ez dixwazim dawî pirsyar cenabê te bikem ew e ku hûn çi dixwazin? Gelo bernamecê we çi ye di ayînde de ku hûn bikin ku xelkê we devera Şingal û deverên dîtir jî divê divê meîşeta zor nexweş rizgar bin. Anku bernamecê we çi ye hûn dixwazin çi bikin? Em dê di hewldaneke berdewam de bîn. Wekû aliyet resmiyet Êzidiya, wekû aliyet ên êt ne resmî, ne hikûmî û wekû xelkê Êzidî jik madem hikûmeta ya Mûsil ya Bexda wekû pêtivî nikaritin harîkariyê biketin em dê vêca daxwaziyê yêt zêde zêde êt zextekî zêde em dê li hikûmeta Herêma Kurdistanê keyin. Lazim e hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî bi çavekî ber xizmetguzarî, bi çavekî însanî, bi çavekî gelek Qewet berê xwe bide te Şingarê. Şingar devereke yê Kurdistanê ye dabirî ye. Îro ke pêdivî bi hikûmeta Herêma Kurdistanê ye hey, me bi rastî me gelek umêd bi hikûmeta Mûsil nema. Me gelek umêd bi hikûmeta Bexdayê jî nema ye wekû xelk. Carê ez ne wekû sîfetê xwe resmî wekû wekû hewlatiyek Êzidî piştrastî ve ez dikarim bêjim. Ker heta ev berî çendek ji me hindek hîvî û omîd û hebûn lê roj bi rojê navbeyna hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexda ji kiya jêk dûriyek ya çêdibitin. Dîsan lewma em tekîdê dê li hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn. Pêdiviya hikûmeta Herêma Kurdistanê berê xwe bide te Şingarê ev ku ku di van du salê bê de budceke taybet wê bite danan. Heger budce hate danan bêguman xwe bi xwe dê dê ew devera ژیانەوەم بەرەو ئالێکی باشتر بەچن. بەڵێ زۆر سوپاس دەکەم بەڕێز خەیری بۆزانی بەڕێوەبەری گشتی کاروباری ئێزدیەکان لە وەزارەتی ئەوقافی حکوومەتی هەرێمی کوردستان سوپاس بۆ ئەم دیدارە و وەڵامدانەوەی پرسیارەکانمان. سوپاس بۆ ئەژێ. زۆر سوپاس. بەڵێ بینەرانی بەڕێز سوپاس بۆ ئێوەش کە بینەرمان بوون لەم دیدارە تایبەتەدا تا بە یەکگەیشتنەوەیەکی تر و دیدارێکی تر بە خوای گەورەتان دەسپێرم و خواتان لەگەڵ.